Du milyon û 749 hezar penaberên Sûrî li Tirkiyeyê dijîn. Rewşa jiyana wan nexweş e. Ji milyonek zêdetirê penaberan zarok in û piraniyên wan di şûna ku herin dibistanan de li kolanan kar dikin. Li Amedê li navçeya Baxlera nêzî dê heft dikanên Sûrî hene. Ev dikana li taxa Qûrûçeşmeyê jî dikana Bozan e. Xwediyê dikanê ji Kobanê ye, lê awareyên Sûrî ên Ereb jî tên vê aliverê dikin. Bozan Şukrî jî yek ji muşteriyên dikanê ye û ew jî du sal berê tevî malbatên xwe hatiye vê dera. Ew di înşaata de kar dike. Wekî gelek awareyan bala wî jî li ser vê mijarê ye û dixwaze bibe welatiyê Tirkiyeyê. Tiştek tune wetendaşî jî hebe hinek Tirkî dibê na em naxwazin bibe. Em kanin her febrîqa de îş bikin, kanin her dera de îş bikin. Îcarê ku em tiştek qezakê rast werin hikûmeta we wê destê me bigire. Çira wetendaşiya me heye. Yanî em kanin her gî derê îş bikin. Îcarê wanî milet ji me ditirse. Wetendaşî tune dibê eceb va dizin, va çi ne, va xerab bikin, va çi ne. Yanî em dixwazin hîn îşê me paş bibe wek Ewropa çêtir jî yanî. Milet ji vir darê Ewropa yanî. Azad Xelîl jî xelqê Kobanî ye, li Amedê kar û barên elektrîk û elektronîkê dike. Destnîşan dike, beriya niha nasnameyek didan awareyên Sûrî lê ji îro şûn de ji bo ku aware dikaribin bimînin, îcazeyên rûniştinê a mehane bidine wan. Vera cinsî bisîn em wara dibêjin cinsî nasnadê laşê min 24 salî me ez. Ez cinsî disînim eskerî çawa dibe yoxsan otirme îzna min vedere çawa dibe. Ez ser çi esasî tême hesab kirin. Dibê tu ji xelkekî yanî kîmliga te dibe kîmliga tirkî. Tu kanî yanî navê xwe çi ye em bêjin dengê xwe jî bidî wana yanî vî tiştî jî bikî. Li Tirkiyeyê 26 heb kamp hene ku nêzî 300,000 xelkên Sûriyê li wan kampan dimînin. Lê piraniyên wan li bajaran e. Herî zêde xelkên Sûrî li Stenbolê herî kêm jî li bajarê Bartinê dimînin. Lê jimareka zêde awareyên Sûrî li Amedê jî hene. Daxuyaniya Serokkomar di nav gel de jî bû sedema nîqaşan. Gelek kes dibêjin ku bila referandûm çêbe û naxwazin ku sê milyon Sûrî bibin welatiyên Tirkiyeyê. Yek ji wan kesan jî Mahîr e û dibêje weke mirovahî alîkarî divê lê ne rast e ku hemiyan bikin welatî ji ber ku di nav awareyan de dibe ku terorîstên endamên DAIŞ'ê jî hebin, mirovên xerab jî. Wezîrê Karên Navxwe yê Tirkiyeyê Efkan Ala piştî daxuyaniyê Serokkomar anî ziman ku ev polîtîka ê heta dawiyê were meşandin, kesên ku feyde bin ê bikin welatiyê Tirkiyeyê. Gelek siyasetvan dibêjin ku Serokkomar ji bo bigihîje armancê xwe yê siyasî niha Penaberên Sûrî awareyên Sûrî bi kar tîne. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.